Belê operasyonên Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê berdewam dikin ji aliyek din ve hem jî Washington ve hem jî Brukselê ve ango Amerîka û Yekîtiya Ewropayê ve jî rexneyên tund beramberî operasyonên Tirkiye têne kirin. Tê gotin ku operasyonên Tirkiye ewleyiya deverê dixê bin metirsiyê de, her wiha êrîşên hemberî jêrxaneya li Rojavayê Kurdistanê metirsiyekî mezin ji bo sivîlan dirust dike, rûbirûbûna DAIŞ'ê jî lawaz dike. Doktor Kawa Ezîzî, mamosteyê zanîngehê li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêratî kekê Kawa. Ser sera û ser çavan. Kekawa aloziya di navbeyna Washington û Enqere de gehiştiye astekî gelek jor. Yanî gehişte astekî wisa ku Erdogan bersiva Biden jî da got ku kesê ku piştgiriya terorê bike yanî ew jî armanca me ne û em dê kî piştgiriya terorê bike qesta wî jî bêguman PKK ye, PG HSD ye dibêje em ê wana ji nav bibin. Yanî gelo vê sekna Tirkiyeyê tu çawa dinirxîne? Tirkiye dikare hemberî piştgiriyên Amerîkayê bikeve helwestekî tund dijî Washington li ser erdê? Gelek spas. Bi rastî yanî li Rojhilata Naverast berjewendiyê dewletên zilhêz û dewletên lokal yani wek Tirkiye û Îran êdî hêdî hêdî digihên merhelekî li hev dikevin. Yani ew mesalihê wan li hev dikevin û ew pêm waye li berjewendiyên xelkê herêmê ye. Yani ku siyaseta derveyê Tirkiye bigê hedekî Amerîka bi xwe tehdîd ke ku êdî ew ê ji bibin amancê me li ber piştgiriya Qesede dike. Lê divê ku em baş bizanibin Amerîka îro ew û Qesede li Sûriye karek taybet dikin û diyar kiriye li dijî şerê DAIŞ şer dikin. Tirkiye ew ê qebûl nake. Ew divê tehdîd li ser meslehetî me. Yanî li vir mesleheta Tirkiye mesleheta Amerîka ew e ku li dijî hebûna DAIŞ li mentiqê şer bike û mesleheta Tirkiye ew e diyar e ku Ew şera li dijî meslehetî wê ye. Yanî ew bi rastî jî Tirkiye û Amerîka û her ewha Tirkiye û Îran îro li ser gorepanê Rojhilata Naverast diçine ber bi antîgonîzmek yanî diçine ber bi dijîtiyekî rasteqîne. Kekê Kawa nuha Wezareta Derve ya Tirkiye destnîşan dike Dibêje ku ê me me aramî biriye Rojavayê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê, me ewleyî biriye wir. Kiryarên ku em dikin di çerçoveya hiqûqa navdewletî de ye. Lê agahdariyên ku ji Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ango Rojavayê Kurdistanê tên ku jêrxaneya aborî, jêrxaneya sivîl, ku metirsiyeke mezin ser sivîlan e, nexweşxane, jêrxaneyên enerjiyê ku dibistan heta û deverên sivîlan ku tên bombebarankirin. Yanî bi rastî aştî ewleyî gihandiye Rojavayê Kurdistanê operasyonên Tirkiyê. Wala bi rastî eger ku bi rastî Tirkiye aramî û xweşguzeranî biriye Bakur û Rojavayê Sûriye, pêwîst e em her ji xelkê Efrîn bipirsin çi xweşguzeranî û çi aramî bo wan peyda kiriye ku hemû rêxrawên yanî rêxistinê navdewletî ê mafî mirov Tirkiye û ew opozisyona Sûrî çekdar tawanbar dikin bi tawanê ceng li dijî Kurdên Efrîn û Bab û ew menatiqane ku tawanê ceng li dijî wan hatine kirin û pakrewiya nejadî yanî guhertinekî demografî jî di mentiqê dikirine. Adî ew aramiya ku Rojhilatî Furat werin temaşe bikin yanî Tirkiye bi şeklekî berdewam yanî eger ku li hinek endamê PKK dixîne Ewa tiştek e, bela me ri nexweşxana û senterê elektrîkê û wistgehê avê û rê û ban û tiştê sivîl bixîne, ewa qanûna dewlî qebûl nake. Yanî yasayên nû dewletî wan tişta qebûl nake. Tirkiye wan dike. Tirkiye wan dike ewro. Yani Tirkiye kiryarên xwe jî KKK wa bi hinceta êrîşeke ku PKK kirî yekê meha dihan li Enqerê bi vê hincetê kir. Lê gava ku destnîşan jî kir ku ez dê êrîşî yanî jêrxaneya enerjiyê jî bikim li wê der. Yanî ew ew yek destnîşan kir. Ev şerê ku li gora baweriya te ku li navbêna Îsraîl û Hemasê de dibe. Tirkiye vê rewşê jî bi kar tîne ku êrîşên xwe berdewam bike. Tu çawa dibînî? Rast yanî bi rastî di operasyonê wek nêzîkî hev in. Yanî yek jê Hemas Ew beyanû da Îsraîlê ku li Xeza bixîne û pkk jî ew beyanû da Tirkiye ku Rojavayê Kurdistan bixe. Bes elhemdulillah kek Cemal ne em Filistînî ne û ne Tirk cihû ne. Ê me Kurd in, hemû cîhan dizanin ku me li Kurdistana Iraq û li Kurdistana Sûrî me şerê terorê kiriye li şûnî hemû cîhan, me terora DAIŞ kenandiye û hemû cîhan jî zane Tirkiye û Îran li rêka metaratê wan, li rêka hidûdê wan hemû ew teroristane hatine mentiqa Rojhilata Naverast. Yanî bi rastî jî ku ême îro em muxtar bên Tirkiye ew tiştê dike dijî jî qanûnê dewlî ye lê nayê wê manê em seha pkk jî tebrîe bikin. Pkk bi xwe jî diyar e gelek ciyan xizmeta siyaseta dewleta Tirk dike. Yanî niha KK Kawa li ser erdê Hebûna pkk li Rojavayê Kurdistanê ji bo ewleyî, asayîş, nêzîkahiya hereketa siyasî Kurd li Rojavayê Kurdistanê jî gelo problemê derdixe? Bi agadariya hemû kesî him Qesedeş û him Tirk jî Yanî ji roja ku PYD hatiye û kenton çêkirin û Bakur û Rojavayê Federalî Sûriye û Bakur û Rojhilatî Sûriye çêbûye hetanî niha yek gule yek gule li sînorê Sûrî neçû sînorê Tirkiye. Yanî her beyanoyek hebe operasyonek li nav Tirkî bibe ew karekî navxweyî Tirkiye, Tirkî û pkk ye. Yanî çi îşê Rojava jê. Sed car jî Amerîka gotiye yanî rast e em bên YPG bi îdeolojiya xwe û bi peywendiyên xwe û ewê xwe eleqedarî PKK yê. Lê îro Qesed ne YPG ye. Qesed yanî hem ereb in, serê sedî heftê ereb in, xelkê sivîlî mentiqê ne, li dijî DAIŞ şer dikin, li bin Serperiştiyariya Hevpeymaniyan yê Dewletî yê Amerîkayê û Brîtanyayê û Fransayê li dijî têrorekî cîhanî şer dikin. Yanî ew e tu beyanû yanî ew hicet di destê Tirkiye tune ji bo ku emeliyekî ême li dij bûn ku ew emelî li Tirkiyê hat kirin li dijî Wezaretî Navxweyî Tirkiye were ew şerê giran li dijî Rojavayê Kurdistan bike ku jêrxaniyê Kurdistanî Rojavayê Kurdistan têk bide. Îdî teqrîben sê milyon însan ne av heye, ne karebe heye, ne îdî ti tiştek nemaye ku jiyanê pê bike. Ew alem giş amade ye îdî tehcîr bibe. Yanî ew dibe metirsiyek ser emn û asayîşa cîhan. Yanî sê milyon însan wê bi ku diherin? KK Kawa niha yanî pkk li Rojavayê Kurdistanê hebûna wê ne yanî ji aliyê hereketa siyasî Rojavayê Kurdistanê jî dipirsim. Hebûna wê ne gelo dibe astengiyek ji bo nêzîkahiya mesela diyaloga Kurdî-Kurdî. Ji ber ku diyar e ku pkk bi awayekî negatîf xwe nêzîkî diyaloga Kurdî-Kurdî kir. Tesîra wê Rojavayê Kurdistanê çê nebû. Kek Cemal ew divê ême pkk nas bikin. Yanî pkk darekî dest dijmin e. Yanî eger ku li Kurdistana Îranê be, li Kurdistana Iraqê be, li Kurdistana Sûriyê jî, her li Kurdistana Tirkiyê jî. Yanî ciyê ku lê be dibe ku aramî tune be. Ciyê ku lê be nehatî ji bo şer ji bo mafê netewî Kurd bike. Ecindeyek e. Îro hebûna Pkk li Rojavayê Kurdistanê sebebekî serekî yê ku nahêle Kurdên Sûriye ENKS û PNK bigihêne rêkeftinek. Her ku em muhaweleyek bikin digihêne rêkeftinek îptal dikin. Bi alîkariya Îran û. û alîkariya mîlîşyatê Şîî û hikûmetê Sûrî. Baş e niha mesela diyaloga Kurdî-Kurdî di rewşekî wisa de kekê Kawa mesela em bêjin niha Amerîka ye, Ewropa ye dixwaze ku li Rojavayê Kurdistanê heta van aliyan hewl jî de ku diyaloga Kurdî-Kurdî ser bikeve. Li ser erdê daxwaza xelkê Rojavayê Kurdistanê çi ye ji bo nêzîkahiya Kurdî-Kurdî, diyaloga Kurdî-Kurdî? Kek Cemal yanî ne bes li Rojavayê Kurdistan li hemû welatên cîhan welatekî ku alozî tê de bi, welatekî ku qeyran tê de bi, xelkê wê emn û eman dixwaze, asayîş dixwaze, nan û av dixwaze, istiqrarek dixwaze yanî her ewha Kurdê Rojava jî ewha ye yanî. Bo çi meselen ew ê tim jiyanê min li bin metirsî be li destê ciwanên şoreşger û ew mîlîşyanê ku pkk anîne li Rojava li Bakur anîne Rojava ku ez nizanim kî ne eslen û ne ji bo xizmeta min hatine, hatine bes kesên em bêjin li dijî siyasetî pkk wan tasfiye bike wan bide alî wan nehêle. Yanî hebûna pkk li Rojavayê Kurdistanê metirsiyê li ser emn û asayîşa netewî kurdî û li ser emn û asayîşa mantiqê bi şeklekî giştî. Kek Kawa yanî nuha Amerîka be. Ava tu dibînî Amerîka helwestekî gelekî zelal beramberî operasyonên Tirkiye nîşan dide. Her wiha Yekîtiya Ewropa jî. Navxweyî Kurd li ser erdê divê çi bikin? Di rewşeke wisa de ku herêm ber bi guhertinekê ve diçe. Operasyonên Tirkiye hene lê herêm jî ev şerê ku di navbêna Hemas û Îsraîl de rû dide, herêm ber bi guhertinekê ve diçe. Rojavayê Kurdistanê, hereketa siyasî kurdî, kurd bi xwe divê xwe çawa amadeyî vê rewşa nû bikin, tu çawa dibînî? Xwedê te min xist nav kîlgeyekî bombe. Belê. Kerem ke. Bi rastî ew şerê Hemas û Îsraîl em bi hêvî ne ku ew tundrewên îslamî û ew tundrewên mîlîşiyatê ser bi Îran û navan dijî pkk ku wan lawaz bike. Îranê lawaz bike. Hebûna Îranê li Sûrî, hebûna pkk li Rojava û li Sûriye nehêle ti nêzîkbûnekî kurdî kurdî çêbibe. Bi rastî jî ez dibêjim gelek li nav tenê PNK'ê û her ewha hemû ENKS'ê û ew xelkê sivîl û xelkê serbixwe hemû dixwazin Kurd bigihîn rêkeftinek. Eva daxwazekî giştî Kurdî Rojava ye. Yanî ez nikarim ji te re bêm serê sedî çend min nejimartiye lê em karin bêjin li serê sedî zêdetirî nodî jî ku Kurd dixwazin yekbûnek hebe, aramiyek hebe, pêkeve ku metirsiyek ser mantiqê hebe bi hev re. Me sê rêkeftin bi li gel hev kirin. Me sê rêkeftin li gel hev dû kirin. Yanî elel eqel nêviyê ew tiştê ku em li ser rêkeftine cîbecî bibe. Elhamdulillah. Gelek spas Doktor Kawa Ezîzî ku mêvanê me bû. Serçav.